Na ji bo binpêkirina mafên mirovan, na ji bo rêgirtina azadiya raderbirînê û na ji bo qedexekirina çalakiyên siyasî û belê bo serbestberdana siyasetvan û çalakvanên siyasî li kantonên Rojava. Ev e çendek bûn ji wan daxwaziyên hejmareka nûnerên partiyên siyasiyên di nav ENKS'ê de ku bi seknekê û belavkirina daxuyaniyan bo raya giştî ya li Elmanya li Berlîn encam day. Rêkxerên wê çendîn name bi Wezareta Derve ya Elmanya û Perleman û Rêkxirawên Mafên Mirovan û Azadiya Derbirînê şandine. Me gelek name şandin, me gote em dawet dikin ku hûn karibin di rêya raportê mafê mirova de çi Human Rights Watch, çi Kurdwatch bê, çi Amnesty International bê ê ku hatine qeydkirin bê çi astengî ji milet re çêdibe. Li wê derê hûn vêna dext bikin pê va raporta dext bikin ser PYD'ê ku va karê xwe bisekinînê. Siyasetmedara negirê, rojnamevana nefî nekê ji derveyî sînor, zarokê bin 18 salî re nebin. Bi rastî ev gelek tiştê giring bûn ê me got tê de gotibû yanî zarokê ê temenê we di bin 18 sala re bûne îro bi seda têne revandin û têne kuştin jî. Me ev tişt gotin ev dijî mafê mirova ê ku welatê pêşketî weke Elmanya, wek Swêsra, weke Brîtanya wana pêk tênin. Berpirsê ENKS'ê li Berlîn dibêje ta ku binpêkirin berdewam bin dengê me jî bilind û bihêztir dibe ji ber ku êdî welat ji ciwanan vala dibe. Peyama me ji ve xwepêşindanê henakî em dibêjin em ê mester bikin de ew ji vegerin ser rêya însaniyetê û demokratiyetê ku karibin Rojavayê Kurdistan were parastin. Lê nû di va kiryarê ha de, va kiryarê ha ez dikarim bêjim va kiryarê qirêj ku dikin di Rojavayê Kurdistanê de bi rastî hiştiye ku Kurdistan vala bibe. Rojavayê Kurdistanê vala bibe ji xorta û ji wan e. Çalakvaneke siyasî ku bi sedema girtina hevbîrên wan û rêgirtina li mîdya û rojnamevanan zehmetiyan dikêşe, ew dengê xwe digehîne hemû Kurdan ku hewl bidin dawiyê bi van reftarên rayedarên kantonan bihînin. Gelek zehmetî û zorê em dibînin ji ber van kesê tên girtin. Yanî heta vê dirê û bes. Yanî em dengê xwe digihînin Kurdis hemî parça Kurdistana. Em dengê xwe digihînin hemî Kurda, hemî biradera ino. Yanî heta vê dirê em li hev rûynin, li hev bigen. Ev heta vê dirê em hetgî ji vê vê tiştê re danin ino ev kesen bên berdan. Kesê 12 salî tên girtin, kesê Yetîmê diya xwe bavê xwe tên girtin, kesê siyasî tên girtin. Ev gelgî li ser me giran e û em vê tiştê gelgî em didê vê tiştê ne. Organîzatorên bi zimanê Elmanî û Îngilîzî daxuyanî li ser rêvîng û geştyarên Berlîn belav dikirin, digotin komvebûnên me yên mezintir û berfirehtir jî di rê de ne. Ji bo daxwaziya mafên zêdetir yên mirovan li Rojavayê Kurdistanê, ENKS li Berlîn dixwazîtin girtiyên siyasî bihêne azadkirin û li aliyê din jî zêdetirîn mafên derbirînê ji bo medya û rojnamevanan li wêrê berqerar bibît. Zinar Şîno, Rûdaw, Berlîn.